Li herêma Efrînê du welatî ku di zîndana Raî de ya grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve ku yek bêtirî sê salan û yek jî du sal û nîvan hatibûn girtin, piştî lêdan û êşkenceyeke zor hatin berdan. Di vê derbarê de welatî Silêman Hec Îbrahîm temenê wî 35 salî ye, ji xelkê bajaroka Şiyê li 28 Sisiyan 2018an li bajaroka Be'dîna hatibû girtin û piştî bêtirî sê salan û pêdana siziya diravî nêzîkî 2000 dolar Silêman hate berdan. Her di vê barê de welatî Mistefa Xelîl temen 40 salî ji xelkê bajaroka Şiyê ye û niştecihê bajarê Efrînê ye. Mistefa ji havîna sala 2018an de hatibû girtin û piştî nêzîkî sê salan ji êşkence û lêdanê di zîndana Raî de Mistefa lingek xwe ji dest da û piştre ji zîndanê hate berdan. Di bûyereke cuda li geliyê Tîran ê bi ser Reco ve çar çekdarên nenaskirî hêrîş birin ser otomobîleke encûmana xwecihî ya Reco ku çar karmendên encûmenê tê de bûn. Pere û tiştên wan wek mobayl û dabance û tiştên din ji wan standin û ew berdan. Tê zanîn ku ew cih di bin destelatdariya Firqet el-Hemzet de ye. Malpera Efrîn Post belav kir ku milîsên Firqeya El-Hemzet ên bi ser dagirkeriya Tirkiyê ve ne, malbateke Kurd ji mala wê li gundê Qujîmo yê navçeya Mobeta derkirin. Di vê derbarê de çekdarên milîsên ku gundê Qujîmo kontrol kiriye, welatiyê bi navê Hikmet Werdê û malbata wî ji mala wan di bin gefa çekê û kuştinê de derxistin û piştre mal û tiştên nav mal desteser kirin. Jêdera borî diyar kir ku malbata Hikmet Werdê di mala kurê wî Ciwan de dijîn û wiha dewam kir, Ciwan Hikmet Werdê bi alîgiriya birêveberiya xweser re hatiye tohmetbarkirin. Milîsan jî bi vê bihaneyê bavê wî û malbatê ji mala wî derkirin. Li nêzîkî gundê Bîboka bi ser navçeya Bilbilê, hejmarek ji çekdarên nenaskirî hêrîş birin ser welatî Şeban Mihemed Reşkûr ku bi xwe ji xelkê gundê Xelîlako ye û di nav zeviyên zeytûnên xwe de kar dikir. Çekdaran dest û çavên wî girê dan, mobayl û motora wî dizîn û bêyî ziyanên canî wî di cih de dihêlin. Tê zanîn ku ew dever di bin destelatdariya Lîwa El-Mu'tasim Firqet Es-Sultan Murad de ye. Ji aliyeke din de, li gundê Zerka bi ser navçeya Reco, grûpeke çekdar ser bi Feyleq El-Mecid bi rêbertiya Ebû Welîd hêrîş birin ser mala welatî Ebdirehman Dawûd û nêzîkî 600 kîlo simaq ji mala wî dizîn ku nirxê wê bi sê milyon lêreyên Sûrî tê texmînkirin. Di bûyereke cuda di hefteya borî de li navçeya Şiyê Firqet Es-Sultan Silêman Şeh bi serkêşiya Mihemed El-Casim Ebû Emşe qadeke mezin di nav zeviyên zeytûnên malbata Gulîn Elûş de ji xwe re çêkirin. Ev meydan ji bo perwerdeya leşkerî ji endamên xwe re çêkirine. Perwerdegeh di bin alaya Tirkiyê de û bi navê Perwerdeya Gurên Bakur bû. Ji bo amadekirina vê meydanê gelek darên zeytûnan hatin birîn û ziyanên mezin gihîştin zeviyên zeytûnan. Li navçeya Cindrêsê agireke mezin bi daristanan ket û ziyaneke mezin gihand zeviyên zeytûnan. Berevaniya sivîl li Efrînê tekez kir ku tîmên wê agireke mezin ku bi daristanên îhracê ketibû û ziyanên wê gihîştibûn zeviyên zeytûnan ên nêzîkî wê vemirandin. Ziyanên vî agirî dûra 2000 dar, bi rûberî 20 hektar daristan şewitandibûn. Her wiha beşek ji zeviyên zeytûnan ên nêzîkî wê jî şewitîn. Di bûyereke din de, li navçeya Reco agireke mezin nêzîkî rûberî 8 hektar daristanên îhracê şewitandin. Berevaniya sivîl ragihand ku wan karîbûn agir kontrol bikin. Li Meydankê jî agirek bi daristanên bilindahiya Kelûşkê nêzîkî Gola Meydankê ket û rûberê fereh ji daristanan hatin şewitandin. Hêjayî gotinê ye ku rûberên kesk li herêma Efrînê di bin gefên têkçûn û nemanê de ye. Ji ber du sedemên sereke, ew jî agirên berdewam ku zû natin kontrolkirin. Her wiha birîna berdewam ji aliyê grûpên çekdar ên bi ser Tirkiyeyê ve ne. Piştî nemana qedexeyên Covid 19 li seranserî Ewropa, revenda Kurdî li Ewropa dest bi çalakiyên xwe kirin. Di vê derbarê de Weşanxaneya Ava sê pêşengehên pirtûkan li Holanda û li Elmanyayê vekir. Yekemîn pêşengeh li bajarê Arnhem li Holanda hate vekirin. Bi alîkariya Komela Çanda Karkerên Kurdistanê hate sazkirin. Ev pêşengeh bi beşdariya her du nivîskar û helbestvanên Kurd Ebdilhelîm Yûsêf û Can Bapîr bû. Her wiha bi beşdariyeke berçav ji revenda Kurdî li Holanda birêve çû. Pêşengeha duyemîn li bajarê Saarbrücken li Elmanyayê bû. Ew jî bi alîkariya Komela Berfîn hate sazkirin. Îro Duşemê, li bajarê Essenê li Elmanyayê sêyemîn pêşengeh bi alîkariya Komela Hêlîn birêve çû. Ev pêşengeh jî bi beşdariya her sê nivîskar, Can Dost, Can Bapîr û Ciwan Qado hate sazkirin. Di van her sê pêşengehan de beşdariyeke berçav ji revenda Kurdî li Ewropa hebû. Gelek spasiya wan dikim û em karî bû em van pirtûkan bi dest bînin. Spasiya wan dikim. Li Efxanistanê li encama hêrîşên rêxistina Talîban li derdora bajarê Qendoz bi hezaran ji xelkê bi neçarî koçber bûn. Ji meha borî de rêxistina Talîban her di pêşveçûnê de ye. Di hêrîşa xwe de li ser Qendozê û li encamê jî bi hezaran xelkê sivîl malên xwe bi cih hiştin û ber ve deverên aram çûn. Lê li gor koçberan ta niha xizmetguzerî xwaran ji wan re wek tê xwestin natê pêşkêşkirin. Tê zanîn piştî vekişandina hêzên biyanî ji Efxanistanê seqamgîrî li seranserî welêt nemaye. Û li gor rêxistina Talîban ew dibêjin wan 85% ji Efxanistanê kontrol kiriye. Lê hikûmeta Efxanî vê yekê red dike. Li şeva borî di lîstika dawî ya Euro 2020 de li Stadyoma Wembley a Londonê ku di navbera tîma Îtalya û Îngilîz de birêve çû, Îtalya bi ser ket û bûye şampiyona Euro 2020. Bo vê mebestê jî handarên tîma Îtalî li Roma li hember ekranan rawestiya bûn û li hêviya encamên dawî yên vê lîstikê bûn. Xelkê Îtalya li seranserî welêt û bi taybetî li bajarên mezin bo serkeftina welatê xwe şahî û sema saz kirin. Tê zanîn di penaltiyan de Îtalya bi encama sisê li hember di dij tîma Îngilîz bir û kopya Euro 2020 bi dest xist û bi xwe re dibe Romayê.